Temaşevanên hêja merheba ji vîdeoyên li ser derheqa mijara Sumerya a duwade merheba ji we re. Mîna min got em me gelekî nav berxistê ji ber wî hawî pê hev pê hev heftê car kir yan du cara min vîdeoyê xwe ser YouTubeê bi we re par bikin. Îro ro mijara me çi ye? Bajarvanî, avahiya bajaran û tiştê ku em ê ser bajarvaniyê xeber bidin biştexilin çi ye? Qafikek gelekî mekruh Kêrî du wereqa û nîva nayê, jêr dibêjin, Em çawa karin bi kurdî bizîvirîn ji kerem bik, bevertirîn boz. A devê wê bi xwar ve. Devrîka azli kase bi tirkî jêr dibêjin, bi îngilîzî dibê beveltrîm boz dibêjin haydê bûyrin bi kurdî ji qala çik lîteratura arkeolojî çêbike mala min ê. Beveltrîm boz. Devrîk ketî, dev qafikan dev ketî. Qafikan devketî, em ê wisa bêjin. Qafika devketî berî îro 5000, 5100, 5200 salî li Mezopotamya hemikî dergê de bi hezara kete nav jiyana me. Zêde zêde derket û me nizanî bê çi ye. Ka em mêze bikin bê ev qafik ji me re ser bajarvaniyê çi tîne ziman. Vîdeoya de ewil de me çi gotibû Sumer bûna koçbera ji jêr hatibûn bakur ve yanî li başûrê Mezopotamya bi cih bûbûn û dibê ev der ji xwe re kiribane cîkî karin lê bijîn. Lê mêze dikin tenê du çem bi gelkî bereket Dicle û Ferat diherikin derdora xwe tu bereketê nadinê tu avdaniyê nakin ji ber gi tenê di nav çolê ve derbas dibe diçe. Bi 90% em bawer dikin kî ev mirovên olî yanî rahîbên Sumeriya gotin gi em karibin vê avê ji nav van çema derxin bibin aliyê bi çolê ve û em wan de re av bidin em ê karibin wir zêdetir bereket û xêr û xweşiyê jê bivînin. Gundê biçûçik bûn heta vê demê. Ji bo vî karê jî ji bo qenalê avê mezin karibin bikolin çi kirin, em mêz mînak em bidin 1000 heb mirov anîn ba hev. Gotin 300 hebî hûn ê bikolin, 300 heb hûn ê bi bêhrê bavêjin, 300 heb jî hûn ê bi erebê xwe vê qûma gi wan kola û bêrvana xist hundir erebê hûn ê dûr ve birjînin. Bera sed heb jî ji bo avê û bive û bîne û xwarinê ji wan bîne. Berî gi ev mirov bibin karkerên gi qenalê avê bikolin her yek li mala xwe li debara xwe digeriya. Seyda xwe dikir, gi bivirek wî heba yan bêjin destikê wê şikestiba divê çûba textikek dîtiba, destikê wê ji xwe re çêkiriba, her tişt divê bi xwe çêkiriba. Lê îro ro sîha xwedayan li ser rûyê dinyê rahbiyê rahbikê mirovên olî Sumera ew bi wezîfekê danîbûn cîkî gotibûn werin û li vir bikolin Tiştê ji we lazim em ê bînin. Bi virê we şikest em ê ê nuh bînin. Serê wê ko bû em ê tûj bikin. Ûn birçî bûn em ê xwarina we bidin we. Ha, çîrok di vir dest pê dike. Gi birçî bûn em ê xwarina we bidin we. Bi çi wê bidin we? Em nuha wexta li gund û li gundan çawa tişta dipîvin em bên olçeke genim, olçekek nîsk, sê olçek. Olçek jî şiklek wê heye, em mîkabek wê heye yanî em zanibê çend kîlo dikevê. Xuya ye ev qafikên devirxwar yanî beveltrin boz kêrî tiştek wisa dihat. Ya tayîna wan yanî îstiqaqa wan î roje pê didanê, ya tê de nan ji wan çêdikirin ya di hundirê de xwarin dixwarin. Ji ber ku em zanin berî Sumera bi hezar salan qafikê gil herêmê çêbûne bi qalîte gelkî bilind û xweşik in. Ev hema roje bera îş derkeve û bera bi ecele ecele bigihîje hinka hatine çêkirin. Ji ber wî hawî pisporê qafika derketin. Berê her kes qafikê xwe li malê çêdikir. Ama rahbika got na ûnê yanî em bêjin mirovên olî ê Sumera ûnê qafika çêkin ji van mirovan re. Got ê hesinkar tê tevşo çêke ji van mirovan re. Got ê din tê destika çêke ji van mirovan re. Her kes bû pisporê karekî ne mîna gunda bû. Li gunda her kes her tiştî fêhm dike. Lempa xwe tu diguhere, cilê xwe tu didirû, Cotkariya xwe tu dike, êzingê xwe tu dişkîne li bajar ne wisa ye. Hêdî hêdî ev mirovên ki karê wan ji terefê pisporiyên din ve dihatin bicîhanîn nêzîkî ku dibûn, nêzîkî wan mizgeftê Sumeryayê mezin û qesrê wan dibûn. Wexta nêzîkî wan dibûn êg di mizgeft û di qesra de, em dibêjin mizgeft em bê tapınak yanî mizgeft û di qesra de jî ji bo wan kontrol bikin û ew Xwarina gi dizîvire, hewceyê gi çêdibin, karibin hesab bikin hêdî hêdî jî mecbûr diman gi nivîsê biafirînin. Yanî ro bi ro mizgeft û qesir bilind dibûn, mirov hêdî hêdî li dora wan kom dibûn ku wan bêtir bilind bikin û xwe bêtir birçî bihêlin. Bajarvanî ji alîkî jî ji bîrkirina xwezayê ye. Em ji xwezayê dûr diketin, nêzîkî hev dibûn. Çixwe em nêzîkî hev dibûn me mizgeft û qesr bilind dikirin û em di bin wan de her bêtir diperçiqîn, dieciqîn. Me xwedayê xwe yî bajara ava dikir. Me bajarê xwe ava dikir, xwezaya xwe ro bi ro dikuşt.